Huner mîna jiyan û mirinê ye. Berdewamiya wê wê zindî dike û dûrketin jê wê dikuje. Jiyan bê reng xav e û bê tam e û jiyana şêwekara her dem xweş û geş e. Perîka bêdeng ew xwest û bi ziman e, kul û derd bi rengan dixemlîne. Şêwekara Kurd Suzan Sîrac Ebbas ji gundê Ebû Hicêra ye, bi ser bajarê Tirbespiyê ve ye. Xwendina xwe seretayî, navîn û domahî jî bi dawî kiriye. Ji pênc saliya xwe de dest bi şêwekariyê kiriye lê ne herdem car caran bû. Lê niha bê rawestan her berdewam e. Niha jî di navenda çand û hunerê de cih digire û pêra berdewamiya behreyên xwe yên taybet bi pêş dixîne. Suzan bi dilnizmiya xwe di nava xwendekarên xwe de tê naskirin û di her demê de bûye nimûneya zarok û civaka xwe. Her wiha bi rengên tabloyên xwe yên balkêş tê hezkirin. Hêjayî gotinê ye ku di hemû pêşengehên Rojavayê Kurdistanê de beşdar bûye û navê xwe di nava tabloyên rengan de xêz kiriye.